Berêz Nîzar Mûsa, endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûriyê ku dê ji Viennayê di gel me de be, em dê behs bikîn. Berêz Nîzar gelek spas ku hîn gel me de ne. Girîngiya civîna Evrîkê tê te behskirin. Şanderê Emerîkî her wisa nûnerê Fransayê tê de ye. Lê çi tê te behskirin? Dîtina we dê guhrankariyek bi ser xala dayê te vê di rêkeftin berî nû ke dê hê adarê ser hatiye kirin. Belê dem baş. Yanî giringiya vê civîna ku îro niha îro li dar tê xistin ew jî ew e ku xalên hebûn cihê ne cihê cêbecêkirinê bûn. Yanî ji aliyê em bêjin belkî her du aliya jî û bi taybet ji aliyê Qesedê yanî xwestek hate kirin ku ev rêkeftin hinekî aktualîzîrin werin werê kirin. Ev rêkeftina hinê hinekî alîna navdewletî bi rengekî li ser vê rêkeftinê bisekinin. Belkî cudabûna wê jî ew e û giringiya wê ew e ku hinekî dixwazin vê carê cudabûnekê bixine tê de ku hinekî rengekî taybetmendîkê bidinê de ku çilo hêzên Qesedê wê bikevê nav sistema bergeriya Sûrî de. Hinekî xala nakûk bêhtir ev a. Wekî dî jî yanî hinekî em bêne ziman yanî xwestekê rejîma Sûrî jî ew in ku bi lez Karibe ve hêzên Qesedê bixê di nav sistema xwe ya bergerî de bi rengê ku ew dixwaze yek ya dua karibe werê hebûna xwe li ser sînora çêbike ya sêye jî neft û xaza li deverê karibe beşê ku em bêjin beşekî jê bênê ji ber rewşa mewdanî rewşa îqtîsadî ya rêveberiya Sûrî îro yanî ne ew rewşa wilo baş e û karibe pê xwe ava bike. Ve ji ber wilo ev her sê xalên sereke yê ku berê jî carekê xaleke dî hebû me tanî ziman me digot ew girtiyên DAIŞ'î ew ê dua wa kempa de lê belê ew hate çareserkirin û hinekî bi wê dîtina Berêz Şera û her wiha Trump li Siûdiyê ev xal hate çareserkirin û ew êdî nema giringiya wê ma ji ber ew wê yenî rêkeftin ser hatiye kirin û bi rengekî ew ê werê çareserkirin. Berêz Nizar ez ê wan xala yekî pêk behs kim lê karta destê Kurda da hintiya pêz e bişên civînên hosa da rêkeftinê bigorin û bi taybetî jî eger em behsa aborê bikin yanî neft ku destê Kurda de li navçeyên Bakur Rojhilata Sûriyê û destê Esedê de Heta çi rade dişên bo misogerkirina mafên Kurdan rêkeftina biguherînin? Belê, bo misogerkirina mafê Kurdan di baweriya min de ha ji xwe di vir de hinekî wekû tenaquzekê heye. Ji ber berê niha jî yanî konferansa Kilqamişlo hatiye lidarxistin û her wiha em bêjin Tîmeke guftûgoa siyasî hatiye avakirin di navbera her du aliyên sereke de. Fa ew paşxistina vê tîma hinê jî di baweriya min de hinekî wê wê gomanê çêdike ku hinekî mebetên siyasî û mafên siyasiyên kurdî hinekî hatine paşxistin. Ji bilî ku em bêjin îro ew xwesteka berêz Şêre jî û her wiha Xwesteka berêz Ebdî jî her du jî dixwazin ev şanda ku berê şiyan bûn bi navê Rêveberiya Xweser, bi navê em bêjin hêzên Qeseda hin kar ser têne kirin ku hinekî ewilî ev werine çareserkirin. Mesela hêza were çareserkirin, mesela rêveberiyê were çareserkirin, mesela em bêjin îqtîsadî were çareserkirin. Fe hêza ku li cem Kurda hey îro li bi taybet em bêjin li cem Qesedê hey ew jî hebûna wê li ser erdê ye yek ya duê destê wê li ser em bêjin bîrê neftê yê li deverê bi temametî ne du ya sê hebûna wê li ser sînora ye ev jî dibê xaleya sêyemîn hinekî yanî karê di wî warê de fişar kertê wê fişarê hene lê ji alîkî dî jî em bêne ziman îro Rêveberiya Emrîkî biryara xwe standiye û ew biryara wê jî ew e ku bi zelalî ji Qesedê re dibêjin divê tarê bikeve nav vê sistema nû ya Rêveberiya Sûrî de û fişar jî lê tê kirin ve ew fişara lê tê kirin di baweriya min de hinekî wa kertên wa kertên hêzbûnê hinekî zeîf dike û ji ber wilo jî lezbûnek lê tê kirin ku bi rengekî Em bêne ziman yanî ev danûstandinê hinê bi rê ve diçin û dikevine wî alî de ku ku ev rêkeftina dihê adarê bi şîwayekî dî bi guhartin nedî karibin cêbecê bikin ji ber rêkeftina berê xuyaye xalên hene zehmetî tê de hene ku werine cêbecêkirin fe ji ber wilo jî yanî girîngiya wê ev e ku karibin Tu gel me de bimîne. Yanî ew civîna giring ku berdewam bike em dê zanyariya ji hevkarê xwe wergirîn ku naveroka civîna Hesedê û Rêveberiya Xweser ku. Digel Serokê Sûriyê berdewam e hevkarê me Enwer Ebdulletîf dê zanyariyên zêdetir bidin. Şandek ji Rêveberiya Xweser û Fermandêriya Giştî ya HSD'ê niha li Şamê li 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 Koşka Tişrîn ji sibeha ve ev şande gihiştiye li gel Ehmed Şer'e di civînê de ye. Her wiha nûnerê Emerîka, şanderê Serokê Emerîka Tom Barrack jî li wê de amade ye. Şandeke Ferensî jî lê amade ye. Dibe ku dibe ku di vê civînê de pirsa şêweyê dewletê, sîstema dewletê bê gengeşekirin. Ew nakokiyên di navbera Rêveberiya Xweser û Rêveberiya Şamê ve bê behskirin. Ew xalên rêkeftina xalên rêkeftina dehê Adarê di navbera Mezlûm Ebdê Mezlûm Ebdê û Ehmed Şer'e jî were gengeşekirin, hinek serrastkirin jî tê gotin ku divê van xalan de wê were kirin. Beriya niha heya niha jî civîn berdewam e. Şanda Amerîkî ji sibeha di li vê de amade ye. Niha ew ew civîn ji koşka Tişrîn çû koşka serokkomariyê. Tê pêşbînkirin ku ev şandaya Li gel Ehmed Eşşer'e wek min beriya niha jî ku wê wê ev şanda biçe koşka serokatiyê û li wê de civîneke berfireh di navbera şanderê Emerîkî û hikûmeta Sûriye û Rêveberiya Xweser û Fermandereya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokrat de bi. Li gor wan jêderên ku ji me re gotine ji Kurdistan 24 gotîne ku heta niha tu nakokî tune ne, rewş baş bi rê ve diçe di navbera her du aliyan de. Di pêwist e, wî ji dirî gotiye pêwist e ew nakokî nemînin. Amerîka jî dixwaze ku ew nakokî di navbera her du aliyan de nemînin heta ku Sûriye ji bo tevahiya aliyan be. Gelek spas bo hevkarê me Enwer Ebdulatîfî, spas bo hevkarê me. Dîsa ez vegerim ve Viennayê û berêz Nizar Mûsa endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistana Sûriyê ku digel me de. Berêz Nizar. Hevkarê me jî got, yanî qonaxa yekê ya civînê baş bi rê ve çû, eldîfan zanyariyên dayîne hevkarê me Enwerî. Qonaxa duwem civîna berfirehtir e bo paşeroja Sûriyê yan jî sîstema birêvebirina dewleta Sûriyê, daxwaziyên Kurda dê çi bin? Ji bo ku di rêkeftinên wisa de piştevaniyeke nêvdewletî ya Fransa û Emerîkayê cihê xwe bigirin. Belê bi temametî xwestekên aliyên kurdî ew in wekû ku xwestekê tevayiya aliyên sûrî ew e û Sûriye îro wekû dewleteke nenavendî bê, wekû dewleteke em bêjin kar li ser were kirin ku ku her miletek her alî karibê xwe em bêjin xwe bi rê ve bibê yanî giringiya wê jî ew e ku em Bêjin yanî îro xwestekên kurdî ji kîja aliya de bê, hinekî em bêjin taybetmendîke kurdî li ser erdê kar li ser werê kirin ku îro bi cêbicê bibe. Ew aliyê hinê jî yanî di baweriya min de yanî wekû ku min niha me anî ziman çê miletê diyê di Sûrî de ji ber ku ev xwestek xwestekeke giştî ye bi taybet kurd jî vê fişara hinên dikin ku karibin deverê xwe bi rengekî xisûsî ke ne navendî hebe ku karibin deverê xwe bi rê ve bibin ji hemû aliya jî fe ji ber wilo yanî em karin bên ne ziman di vî alî de ev ev hebûna hinê ev weke me anî ziman ev kertên fişarê ev hebûna hinê li ser erdê em bêjin sûdwergirtina ku îro Kurd wekû netewekî di doane di vî welatî de em karin bêjin jimara doyê ye ya sê ku îro deverin hene taybetmendiya we piraniya we Kurd in di deverê de her wiha ji bilî hebûna Kurda li seranserê Sûrî bi temametî çi Şamê bê û çi deverê din muhafazatê dîn bin ew hinekî giringî didê rewşa ku Kurdî ku îro Kurd di vî welatê hinê de Karibin bi zelalî berî her tiştî yanî em bêjin mala wa yek bi rêz bê wekû sustema ku îro niha me anî ziman ew konferansê Qamişlo ku hate li darxistin ya doy xwestekê we yanî nerîneke kurdî hebê ew jî hatiye hazirkirin û kar ser hatiye kirin ya sêya ew e ku karibin li gor wê nerîna. Ku îro lev hatine wekû aliyên kurdî karibin vê nerîna hinê bixine destê xwe de û wê bixine esas di çi guftûgowa de bi çê em bêjin ev ev tîma ku îro niha li Şamê guftûgowa dike û çi tîma tîmên siyasiyê yê ku eger heye ku ew jî di dema werê de berê xwe bidine Şamê û vê em bêjin vê nerîna kurdî ya hevbeş karibin deyne ser tawlê. Baş e. Bes ya giring cêbicêkirina rêkeftinê yan jî ew dîtina hemî aliyên ku Kurda jî digel aliyên din jî pêkhateyên Sûriyê hey ew rêkeftine bêne kirin. Çikî demê derbas bûyî de yanî eger em nimûneyekê jî bînî navê Komara Erebiya Sûriyê, Cumhuriyel Erebiya Sûriyê dîsa jî bo paşeroja Sûriyê hatiye danan. Baş e eve tê te wateya çi? Yanî rêkeftin têne kirin bes dîsa jî aliyê qonaxa veguhêza Sûriyê çendîn pêngav havêtîne bêyî guhdana rêkeftinên ku gel Bakurê Rojhilata Sûriyê û Hesedê kirîn. Belê ji xwe yanî ha ev e ya ku em têne ziman. Yanî mixabin îro rêveberiya veguhêz ya ku li Şamê rûniştiye hinekî yanî wê miameleta navendî li seranserî Sûrî dike. Yanî hê jî wilo nayêne ber çavê xwe îro yanî waqiekî dî heye îro em bêjin roj ne roja berî du sala û û berî wê ye. Yanî hinekî ew muamelata ku li ger li gel Sûriye bi temametî dike û bi rengekî taybet li gel miletê Kurd dike ew hinekî em bêjin yanî çi di warê teşrîî de wekû vê dawiyê çi berî wê di warê tenfîzî de û herwiha di warên dî de jî yanî hinekî li xwe tenê meyzand û di baweriya min de ne bi wê mentalîtêta dewletekê ev dewlete hinê bi rê ve bir. Lê mixabin bi mentalîtêta grûbekê bi rê ve bir û ev jî di baweriya min de wê nekeve di bin xizmeta avakirina dewleteke nû de wekû bi navê dewleta Sûrî û ev jî wê nebê cihê îstiqrarekê ku em bêjin tevlî ev hewlê hinê hemû têne dan çi hewlê navdewletî bin çi hewlê em bêjin aliyên pêkhatên Sûrî bi temametî bin ku arîkar in û bi rastî jî dixwazin arîkarîke baş bikin û ji wa jî Kurd ji ber yanî aliyê Kurdî jî yanî baş namê xwe dane xuyakirin û baş mesecê wa hene ku îro ew jî dixwazin alîkî îcabî pozîtîv bin di avakirina vê dewletê de lê wekû te jî kerem kir anî ziman mixabin ji aliyê rêveberiya Şamê de jî yanî ew di baweriya min de ew refleksa hinê nîne ku hinekî bidê xuyakirin yanî taybetmendiya her kesî û hinekî bi wî aliyê nenavendî li meseletê namêzêne. Fe ji ber wilo jî em dibînin seranserî Sûrî çi li aliyê beravê bê, çi li aliyê birayên me yê Durzî bin, çi li alîne dî jî bin car û car kêşe derkevin ji ber vê mesela hinê. Fe ji ber wilo jî di baweriya min de tê xwestin ev rêveberiya nû bi çavekî dî li meseletê meyzêne û zanibê ev dewleta hinê wê bi rengekî nenavendî û bi rengekî ku her kes cihê xwe tê de bibîne divê werê avakirin. Birêz Nîzar Mûsa endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yeketiya Kurdistan Sûriyê li Viennayê hîn gel me de bûn. Spas bû.